Leyla Zana Kurdiye Li meclisa Tirkiye Leyla Zana Kurdiye Li meclisa Tirkiye Ji bo Kurda sonxariye Ji bo Kurda sonxariye. Leyla Kurdî ke xebat Ayn îro roja meha Leyla Zana ke xebat Ayn îro roja meha Ayn îro roja meha Ayn îro roja meha. Kesko soru zerpeça Li meclisa Türkiye Kesko soru zerpeça Li meclisa Türkiye Ji bo Kurda sondxariye Ji bo Kurda sondxariye. Spas ji bo ew stranê we. Spas xweş. Saet xweş be ji bo re. Hinekî weke kehniyekê jî tê naskirinê. Ji aliyê folklora xwe ve yan muzîkê ve ji aliyê gelek tiştên dî ve. Belê rast. Û gelek kesên navdar tê re derbas bûne. Destpêkê gotiye wek. Evdo Elanê heye. Evdo Elan. Nifş nifş wisa derbas bûye. Belê belê wile nifş nifş wile dest pê kiriye. Niho jî yek heye li Cizîrê ji xwe ne ew bê qayda Hemed Arifê ti kesî nederêxistiye ji wî pê ve. Ew ti nê bes dikarê derêxê esker dibêjinê kurê Elwê Mistefa. Belê. Ew wextî dibêjî eynî Mihemed Arif çawa ne tembîra wî jî 14 têl. Eyn Hemed Arif e yanî dengê wî û sazê wî hemî Hemed Arif e. Baş e. Ev yê ez dibêjim Elwê Firames pilaxê wî hebîn li ser radûnê digot, radûna Bexda digot. Evdo Elanê eyn li ser radûna Bexda digot. Şelîtê ev wextî xel diçûn seyranê. Li cem wextî milet diçû seyranê. Heftîk hebî roja lehdê sebtê yan diçûn seyranê. Teyb dibirin kasêtê wa datînin ser teybê bandên wa datînin ser. Ji xwe re seyrê dikirin û lê difericîn heta dibî nîvê şevê nû tehtin malê.